Medî şaye mawin û qes bînayetê hema ev were mal. Ha vana ne bin mal, ka vana çi ne? Me nizan kitab gotin. Ay me got ha textorî ro girtî beled textor tune ne. Medî ew zilamê yekî file bû û yextiyar bû. Qey kurmancî zanî. Medî me zî vir got na na got textor îro tune got sibê textor pir. Û çawa gorê sibê sibê werin textor pir e. Îro textor tune ye. Girtî ne. Û me jî meşiyan em hatin pêşiya basê û em hatin malê. Me çi zanîbû te eger çi bû. Û tu nebê piştî em hatin malê em saet şeş gihaştine malê wan heşt ew şewitandin. Hepsa Hesekê şe'b pir tê de bûn. Bavê Dawid jî dewlet lê hat xezebê û wî girtin. Wî xistin hepsê di. Sê meh û sê roja tê de ma. Roja 23 Adarê êvarî saet heştê êvarî agir berra wan dabûn. Em sibehê saet 10 em çûn cem wan, saet çar me ji ber hepsê da rê. Wexta em çûn cem wan, heps tev kî derbas bû wan tev tê ji wan disefandin ji derve. Zilam li alîkî sefandin û jin li alîkî sefandin. Û em çûn heya dora me hat em derbas bûn. Em derbas bûn yekî kursiya xwe devê derî danîbû û kîjanê derbas bû xitim dikir. Berî em derbasî cem wî bin Ebû Mehmûd hebû û Um Mehmûd hebû. Um Mehmûd jin tevtîj dikirin. Hetanî lawkê min biçûçik bû jî pê çelînî bû, rabû pêçeka wî vekir heta pêçeka wî tevtîj kir. Û Ebû Mehmûd jî zilam tevtîj dikirin. Em derbas bûn, em çûn. Em çûn ber derî, rabû ji ê ber devê derî ser kursiyê rûniştê her yekî xidme li destê wan dixist û wan derbas dikirin. Wexta ji wê dijî vedigeriyan, ew jî destê wan li xidmeyan dinerî xitimkirînê digoherin. Êk ne xitimkirî ba digirtin, za wan dixistin hepsê çi dikirin ji wan nizanim. A wilo li wan dikirin. Em han hetanî saet bû çar. Saet bû çar me ziyaretî wan kirin. Ew jî ştexilî got ez ê bigihêm ser Mûsim, ez ê bêm me got erê tê bigihê ser Mûsim. Û sual mual me ji hevdû kirin û me xatir ji hevdû xwest em hatin. Em hatin sibê zû wedî got alem rabûn çi heye alem ber guhê ev ketin got wela hepsa Hesekê şewitî. Ya xwe em do êvarî cem wan hatin û got wela şewitî. Navbera em ji cem wan meşiyan û agir ber rewan da çar saet. Çar saet, saet çarê esir me cem wan da rê saet heşt agir berra wan dan. Muhim em ji ku zanin. Bes ji mer got, got wela dermanek anînê, gotî heşerat çêbûnê. Dermanê çi ye? Got wela dermanekî wek şekerê çayê dilemihînê û wek bodra Wek ervan wek bodra got wilo hûr e. Min jî min got re biro ne ne dermanê sînema Amûdê be. Wala ez nizanim. Cayê giriya min got negirî bera biştexil hela bê ka çi bi wan re çêdibe. Got wala hetanî vêl tê me hundirê dîwar û lihêf û balîf û cilê wan û giş çi. Got wala do Do esir got tombilê gazê anînê û got yala giş paporê xwe tije gaz bikin. Got em ji rabû me tombilê xwe giş heçê paporê heyt gişa paporê xwe şandin tombilê tije gaz kirin û anînê. Got helaq anî got yala giş riya xwe çêkin û serê xwe çêkin. Ji bo vana çi zanin ha gotî heşerat çêbûn spî ketin derew li wan kirine ve. Xema tu xwe naşo tu nizanî got wala jî nizanim. Min tu şe spî xwe nedî hema ew dibêjin. Û wilo wek tirs pêr çêbû wecî gewr bibû esma xwînê tê tune bû. Ama wilo. Gola hay me çi ji derve heyim gola ma ji ku zanim çi ji derve em narin nav dewletê. Ew tu şê hebe em carna tê ber hepsê em ji we dibihîzin ku çi heyî çi tune za ku wela ji do dê me dineqînin. Got ji do dê me dineqînin heçê xortê bedew û moze siyasî û zanî wilo çi got gişî me dixin xurfê Cemala Heso di xwedê em ji do dê ji xwe ditirsin. Em nizanin çi heye. Ê min jî got wele wilo bê. Got wele lawê mala ê wê Dirbêsiyê. Lawê Hemedê Remo. Ku wî ji do biribûn malê, îdiya xwe li malê kirî û anî. Û dibê xel derin cem Hemed Mensûra û wan ber re didin. Ê min jî got min te me bê ez ê ez ê varî herim malê û sibehê ez ê herim cem mala bavê xwe ez ê hem cem birê xwe cem Hec Heme Salih ez ê bişînim cem Mensûra belkî te berd. Û em hatin malê em mixrib melê mixrib azan da em ji basê peya bûn. Em hatin malê û sibê ev dece çêbû. Ne ez gihaştim cem Hecî û ne min kesek dî û me rast zarokê xwe û em çûn. Em çûn em ê çi bidin heta eskerê Şamê giş xistine ber hepsê de ji bo şe'b hicûm neke. Ya bû ew hep hema bêmesafeta 20 dolim erd, 30 dolim erd ev giş dora hepsê giş ibadela tewqandiye. Û esker wek axê xistine pêşiya nahêlin ji dora 20 gava 30 gavî nahêlin kes xwe bispêre hepsê de. Û em mal. Ka çi heyî çi tune midî carkê layê mala Şêx Sînan navî Ehmed e. Midî nav alemê wilo zîvirî zîvirî midî hat merheba kirî bê min got ahla û sahla çawan e çilon e got baş in. Min got la wiha ji Ehmedê Reşo heye merivê wan. Got e. Min got wela ew bavê Dawid di xurfakê de bûn. Bi hev re dixwarin bi hev cem hev bûn. Got wela xebera me ji Ehmedê Reşo heye sax e. Bes a bavê Dawid em nizanin. Di nevê ilmê wan ketiyek û ew şewitiyê birine meşfê. Em vir diçûn wê dihatin saetkê du saetan wê nav wê şevê me tişek fêm nekir. Ez ê virê min got ka rabin meşin. Birê min hat rahişt me got edî em birin. Min got birê min hedê me herin cem mala zavê me. Ew berî mehkê ji cem wan ji hepsê derketiye. Akîd ana exbarê wî heye. Em çûn gihan ber derê wan me dî ew jî stûyê xwe xwar kirî û ji wê ditê. Ha Mihemed law çû dey nekir. Ka werin derbas ma got em derbas nabin. Ka ew di kîjan ma cihê de bû li ku bû min dî rabû piyê bi Hemed Zahirê birê min girt û xewle kir. Xewle kir got wele çû jêr got qey diguhî wî got got wele şewitî. Ama a baş ew berê pîreka jina bi di malê. Wele ha seyarê siyar bû û min dor kir. Bi ku de kedriya seyar min fêm kir ino xalis e. Berî da malê. Em hatin malê cayê xwehî wana xwe ketin û giriyan û çî bûm got ez ê min pişta min şikestî. Ez zaroka min çelînî ye û ez nikarim ne bi her ku. Wela hem min dî carkê vayî. Dinya bûyî hema bi mixrib. Me dî sê çar şertê mexfera vira hatin hewşê. Yek jê zavê malê bû. Hem got bû nîda ji bo Xwedê çi heye got hema tiştê bûyî bûyî. Yanî xalis e şewitiye. Xwe wî xeber da û qîza xaltîka wî giriya bi xwe ket ket erdê. Esker meşiya ji hewşê. Çûne marcûn wê re ew tabût bi şaşî çûbû serê kaniyê. Û ji serê kaniyê anîbûn li cem malka aşirî cem mala Binyamên sekinandibûn nav dara. Gote me herin wed'ê malê binerin. Binerin malik he dibin em ê tabûtê bin hewşê. Û neha dibin ji xwe em em rê wan natin. Ê hat dîtin ya vana wilo kirin. Xeber ji eskera re dan ya xwe xebera nedin ma çî wan tê heyî. Xeber ji wan re dan wana çûn goya lahê Çûn rahiştin tabûtê û çûn. Birin Ebenaga. Birin Ebenaga şev birin erd kolan û wan xistêne û definand û hatin malê. Ne keskî dî û ne kesekî lê nerî. Nîzamê ev tişt xetitandibû ji bo mala Heso, Kemalê Heso û birê wî navê çi ye Silêmanê Xezalê kuştibûn. Silêmanê Xezalê li cem Kerbetîlî kuştibûn. Jinikê hat raşt meytê mêrê xwe got ez ê te venaşîrim te nexim bin erdê heta meytê sed hebê kurmanc pêşiya te derbas kim. Wî birin roja birin xist beradê sê meha. Wî xist beradê de heta roja heb şewitî. Ji serê keheniyê. Û hetanî ev der şîşa ku xeta Xabûr hetçê malê tedî Aşûriya gundê Aşûriya. Ji serê Ke'niyê û heta Hesekê ev gişt neşrepê bela kiribûn dîlekê telefon ê kehrebê bi leziqandin. No evaya ji bo Silêmanê Xezalê ye. Erê. Lino zilama yek çû rakir û anî bin kon xwendin. Ê mala Heso 5 hevdi hepsê şewitandin. Yanî 73 kes di hepsê şewitandin ji bo ji bo Silêmanê Xezalê. Ji wan re pere Û navî tehdîd ji Etîna hat. Petrekê wan ji Etîna hat Şamê cem Hafiz Esed. Û çûn bine bi hebs bi çi qasî ji Hafiz Esed kirîn û Hafiz Esed şebîhê xwe şandin. Ketin hundirê hebsê de heçê xortê berbiçav, heçê xortê siyasî, heçê fehman gişt neqandin dan hevdu û xistin majhakê de a majha a dida. û agir bi rawandin. Tuhma wî tune bû. Tuhma wî tune bû. Ew wexta ew muherib ne muheribê xwe neşandin vir. Xel cibarî dikin digot li mûnê pakêta daxin bifiroşin ji me re. Ev ya ji wan re got xeyo zarokê min hûr in û ez etal im, ez himaliyê dikim, ez mîra dişixulim. Ez nikarim daxim. Gotê cibarî daxi. Lê xist ew û yekî sefranî. Çûn heta Qirdaha cem Cemîl Esed. Got ya xî şebîhê we hatin vî karî dikin. Kûçik li beled nehiştin dikujin. Ji du însan şer bikin li wan selehê li wan dikişînin. Yanî xel nema bûne bi zorê pakêtê xwe dixin stûyê alemê de. Anîn pakêt xistin stûyê de gotê bifiroş. Me pakêt ji hewşê avêt, min got pakêta min nafiroşin. Rabû bi qirkayê girtin û ew pakêtan ew birin bi pêşiya gaziyê bi ji bo Ebadallah giş bibîne. Bir got la tê li vê derê ya tê em ê te bikuşin ya tê pakêta firoş. Navê yekî Ebû Ezîz bû, navê yekî Tofîqo bû. Û gelek bûn, ew ji gelek bûn. Aholo. Li noê sefranî jî got ez nikarim, ez nafiroşim, wî girê dabûn û çixare bi wecihî datanîn û çixare bi destî datanîn û û lê wilo dikirin. A yanî şol bi zorê bû. Hepsa Hesekê, na sînema Amûdê, nefsa dermanê pê sînema Amûdê şewitandin. Bi zaroka werkirin, nefsa wî dermanî anî bi hepsiya werkirin. Û yek newê însanê êk jê difilîtî bû jî newêrî bû mikur bihata. Yek jê layê Hemîdo layê Ebdalo ji Dirbêsiyê bû. Ew ya dijî got me Hemîdo çi çawa filîtî got wela em ketibûn tuwaletê de. Got min devê xwe xist wê wê çika tuwaletê. Heta av ji ser wan qut kiribûn, kehrebe ser wan qut kiribûn. Li wan wilo kiribûn û agir berra wan da. Dijî Kurda gişî sûc kirine. Ma ma Helebça çi kiribûn? Saet şeşê sibê zû teyara şixulandin û kema wî li wan reşandin. Ma tu bînî hinek jê re bina avê tînin. Hinek na li vîna de ne, hinek zarokan ber wan de bi ser zaroka xwe diketine. Hinek ji ji firnê tên. Yanî her însanek tu bînî hema beretê wan deran e. Herî rabû sibê saet şeşê sibê herî rabû karê xwe û ev kema wî li wan xistin giş di cî dikuştin. Hepsa Hesekê jî saet heştê êvarî dawetek li wê derê wî gundê binya hepsê re bû. Ew şirtê ber hepsê gişandin be dawetê û ê şirta çûn ji ê cîhazê got dengê cîhaz bilind bike. Heta jê hat got dengê cîhaz bilind bike. Lûnû jinikek ji wê derê zewicî bû. Ew Ebû Şemsa jê re digotin, Tu yê hedoka Himiya apê vî Hisênê Himiya. Jinika li vê dera mizewec bû jê re got. Got em rûştin got ya Rebî wela dengê bêhna goştê insana tê. Got şirta nehiştike çi. Got hema digot jê cîhaz got deng bilind bike û yala têkevin dîlanê. Got heya me dît dengê eshabê. Got eshab jî sarî jê avê hatin ew jî vala ne. Îtfaî. Ji bo ku wan bitefîne ew jî vala ne. Agir netefan heta jî yek hebû jêr digon ew elewî bû jêr digon hebû serwet lawê wî ew weliyek ku ez derbasî hundir bûm. 35 insan golo ser hevdu kom bû ser hevdu jî her piçe goşê hinka ket tabûtekê de. Her sal wek îro. Sûretê wan li dîwara tebi'ê û kesek nikar têke wê macê tê ji hingî êvarî zû zû jê tê. Deng ka ruhê wan di wir de yî çilo yê nizanim. Walla ez dixwazim mehkemeyê di welî bên bên cezakirin bên yanî ka çi çi zembê va insana bû. Yek jê ew jî merivê zarokê min bû. Jêr got mala Fereckorê. Lawik lawik basa xwe çûbûn serhildana şehîdekî. Çûn wî girtin û anî kirin hepsê de û basa wî kirin hezê de û ew jî agir ber rewan dan. Çi zembî wî bû yanî. Kiriya xwe şûyî. Yanî tu zembê vî însanî tune. Û anî ew jî şewitandin. Yanî hema kîjanê kurd bû girt da ser hevdu û hicet ji wan re çêkirin. Û şewitandin agir ber rewan dan. Kanî bi çi sûcî, bi çi zembî, çi heqî. Yanî ez ez dixwazim mehkemeyê duwelî li her li her beledî vebe ka çi çi zembê va însana bû. Yanî wek min çi zembê min û zarokê min bû. Ez yek û neh zarokê min li ser. Ê min ê mezin sefê sisiya bû û ê ê biçûk jî çelînî bû. Ka çi zembê me bû em ber dîwara man. Mane ma Xwedê tune haşallah. Gerek Xwedê ji wan re nehêl. Yanî Helebça vî şiklî, yanî sînema Amûdê vî şiklî, hepsa Hesekê vî şiklî, yanî yanî hema em kurd dikirin. Li kî de bi em dijminê dinyayê gişînin. Çi zembê me yê Xwedê em xuliqandinê û Xwedê ev ziman dayî me. Her ziman qebûl dibe çima zimanê me kurda qebûl nabe. Ama ez vêya ez vêya istigrab dibînim. Yanî çima zimanê me li tu dera qebûl nabe. Hepsa Tirkî şewitandin ji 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 a Hesekê xerabtir. Û em nizan ka çi zembê me yê, çi gunehê me yê. Haşa la me qey wela Xwedê em xuliqandinê. Yanî heta kafira qebûl dikin, zimanê kafira qebûl dikin, zimanê her kesî qebûl dikin ema zimanê me kurda qebûl nakin. Çi zembê me ye em nizanin. Xwedê em xuliqandin. Ka edalet? Ta edalet heba dibê hesab heba roja ewilî ka çi sebebê, çi zembê însanê berî. Yanî 73 însan şewitandin. Yekî Aşûrî ji Tilcim'a bû. Çûn 5000 navê xwe wî Kerîma bû. Ez çûm min qirşî ji erdê wan rakir. Got got were em mazal wilo ji bo zarokê te em wer qirşkê ya ji hew çî bî em ê bi terektora xwe ji te bînin. Yanî rehmekê li me bikin. Ez çûm xwe Kerîma xwe wî got wele roja berî wê Ama ilmê me gişa tê de hebû hepsê bişewitê. Got me birê min çûyê 5000 dayî midîrê me şê û birê min ji hepsa Hesekê derxist neqilan hepsa Şamê. Ji bo li wê derê mehkeme bûyî berdin. Bi 5000. Îro 32 sal e. Ê ne edalet hebû, ne pirsyan hebû, ne kesî sual kir, ne kesî got çi wer çêbû, ne kesî got yala çi çi bû hat. Eva ev 32 sal derbas bû. Me tiştek nedî. Êwa em dixwazin mehkema edaletê vebe. Çi heqê yanî çi heqê vî însanên me hebû ev tişt serê me kir.